Zaf hêrs bûm, zaf neheq bûm, jina xwe dikuta, dizêrand. Ji mal derdiketim, min bîra nefera dikir, dihatime malê min şeq dikir. Neferê xwe dikuta. Belkî bizewicim. Şabûn nava zewacê de ne, neferêm hebin, zarêm hebin. Jina min jî tenê digota kî belkî Xwedê bê hewara te tenê zîka xwe îçike xar, cixare kişand. Mîna weke mîna cinakete bû. Ez gew zarok bûm, donzdeh sêzdeh salî bûm, ev çend pirs serê min de dizbirîn. Gelo ez bona çi hatime dinê de, gelo meremê Xwedê çi ye bona min, ez çi gerekî bikim vê dinê. Û min dest pê kir gelek cure kitêba xwend. Min ji kal û bava dipirsî, ji kalkê xwe dipirsî bona dîroka me, bona dînê me, min ji apê xwe, bavê xwe dipirsî lê min cab cabeke tam nedistand. Çawa bêjî ew têra min nedikir. Min dest pê kir cure cure kitêb xwend ji bona dîn. Lê dîsa nava min de vala bû tiştek. Min digot Rast e Xwedê heye lê Xwedê Xwedê me nîne. Xwedê alî me de nanêre wekî Xwedê miletê me hez dike çira ne erdê me heye ne ciyê me heye ne pakitî xebatê baş hene. Belê. Û ez 14 salî bûm mektebê hîn dibûm. Gelek hat teze ji mektebeke din ê derbasî bal me bû. Ez dev şerû bûm biçûktayê de. Min şer kir min lê kuta. Lê kuta ew roja din ê apê xwe anî. Got apê min hatiye dixwaze tevî te xeber de. Wala ez tirsiyam min got çika wê mixin min bikutin min dî apê wî keşîş bû. Ewî dest bi kir bona hezkirin û baxşandinê tevî min xeber da. Ez bona min tiştekî ecêbmayî bû min teze dibihîst. Hezkirina Xwedê, baxşandina Xwedê, wekî Xwedê meriva hez dike. Min nizanibû çi cewaba wî bidam. Qet dengê xwe nedikir. Xilaziyê wî Încîl pêşkêşî min kir. Min hilneda Încîl. Min got na ez ne xirîstiyan im ez hilnadim. Lê wî mektebê de danî ser sifrê got û çû dengê xwe nekir. Ders xilas bû giş revîne malê xwe çûne mal. Ez jî xapand derzaran û hevalê xwe min got lan ez çûme malê min çû xwe veşart. Tev ev bela bûn ez revîme dîsa cê ku de ders dikin ser sifrê min încîl hilda revîme malê. Min mehekî dizîka va încîl dixwand nava cada. Min got wekî dê bavê min haş bi tine bin. Dizîka încîl dixwand lê baş tiştek fam nekir. Pirsê min hê zêde bû. Min tenê weke serhatî, weke çêrokek bû bona min. Ez pê hesiyan bona Îsa Mesîh, bona şagirtê wî. Lê kesî min re şirove nedikir çi ye, kê ye, bona çi ye. Min digot belkî sal derbas bû, salek derbas bû, du sal derbas bû, fikir hat min got belkî bizewicim. Şabûn nava zewacê de ne, neferêm hebin, zarêm hebin. Ez zaf zû zewicîm, 18 salî ji tune bûm zewicîm. Kulfeta min ji gund bû. Ji min zanibû ji wî gundî riya xwedênasiyê dest pê bû nava miletê me. Lê min nizanibû wekî biçûktayê de kulfeta min diçû civîna zarokan. Heta 14 salî ew diçû paşê êdî neçû. Ez zewicîm paşî çend meha zaf hêrs bûm, zaf neheq bûm, jina xwe dikuta, dizêrand. Jina min jî tenê digota kî belkî Xwedê bê hewara te, tenê Îsa Mesîh dikare te xilas bike, tenê Îsa dikare te biguhêzîne. Ez hê hê hêrs diketim. Digot navê wî mala me de hilnede. Dayika min jî nedihîşt, bavê min jî nedihîşt wekî navê Îsa malê hildan. Çiqa diçû em xirab tevgirêdana me xirab bû. Çiqa diçû me şer dikir, çiqa diçû me dest bi kir êdî dizîka xwe îçike xar, cixare kişand. Mîna weke mîna cinaketê bû. Ez ji mal derdiketim min bîra nefera dikir dihatime malê min şer dikir. Neferê xwe dikuta. Rojek bû ez êdî 20 salî bûm. Gundê xwe de mala xezûrê xwe de em havînê çûna kê rehet bin. Wî û wê rojê gelek cimat hate gund. Ku civîneke mezin e, bawermend hatine. Hevalekî min ji Tilbîsê ew jî hatibû. Gund hêsa dibû. Got were em herin yekî bibîne ew cimat hatiye çi konsert e, çi ye, kilama distirê, strana distirê. Min got çi karê te wan ketiye, tu here çi? Got na em hem sed deh deqa em herin bên. Gava em çûn em rûniştin nav ez xirab ketim, pîs ketim. Serê min qayîm êşiya, ez derketim vereşiyam. Got ez êdî tu car naçime wî cî ez xwe xirab texmîn dikim. Şev ez razam min xewn dît. Xewn dît wekî alîk weke şiklekî bû lê ew şikil sax bû. Derew tê de diçûn dihat, karê xezala bû, av bû, gul bû, sosin bedew bû. Lê ez aliyê din ê sekinî bûm. Ez rev xewnê de xwe re dibêjim ku ew cihê se bedew ku heye gunda. Ez heqa piya geriyam min nedîtiye. Ew ber wî şiklî diçim. Ew şikil mezin dibe, mezin dibe. Isa xweş e, isa isa bîneke xweş e lê tê. Ez gava nêzîk bûm min dît na orta me de gelî ye. Ez giriyam xewnê de. Min got ez nikarim ser wî gelî re derbas bim. Ez giriyam min got çawa lê ez ça dixwazim derbas bim lê nikarim. Min serê xwe bir anî min dît dûr va pira ki tê kifşê. Ez revîm ber pira. Ez revîm şa bûm ez ser pira re derbas dibim. Min tirê nêzîk e lê ew dûr bû gelî. Derbas dibim direvim direvim. Îdê ez sekinîm. Gava sekinî min dor berê xwe rênî wekî ew piranî bû. Min dît wekî kiyalî va min dinerî jor va jêr kel û kiyalî va min dinerî min dît ew xaç e. Û ez giriyam dîsa. Min çimkî dilê xwe de min zanibû wekî Îsa Mesîh pîroz e. Ew e xilaskar lê min nikaribû qebûl kira. Min nikaribû bawer bikira ke ew me hez dike. Min nikaribû qebûl kira ke ew bona meriv e hatiye ser vê dinê. Min nizanbû çi ye hezkirin, min nizanbû çi ye ça dike dikare yek isa meriv hez ke wekî emrê xwe jî bide. Min heta hingê zanibû hezkirin ew e wekî tu min hez bikî ez ê te hez dikim. Tu min re xirabiyê bikî ez jî gelekî te re xirabiyê bikim. Min dixwest para bizviriya. Gava min dixwest para bizviriya min dî ez zaf çûme hindik maye. Û min xwe xwe re got min got heta kengî ez pêpes kim. Şerm e. Ez gunekar. Ser xaçê ew pîroz sekinî me ez ça dikarim dîsa pêpes kim. Ez min banz da ber wî şiklî revîm. Min çavê xwe vekir, tiştek ji xewna xwe fehm nekir. Lê ez xûdanê de reş bûm. Wê rojê birê min min re telefon kir. Na ne ew dibêje, ew jî heta ez gund bûm, ew jî vira, ew jî dizîka ve diçû. Çimkî heta ez vira bûm min nedî şokî kesa re navê Îsa hildan. Min hê nişkê ji devê min derket min got min xewn dît, xewna xwe jî re gilî kir. Got ew xewn ji Xwedê ye. Min got tu kura zanî? Got Îsa Mesîh xilaskar e, ez du cara êdî çûme civatê de. Ez dîsa ber têlê ser hêrs ketim. Min got te fehm nekir tu ku da diçî, dînê me nîne, tê dînê xwe biguhêzî. Weke mehek derbas bû em hatin, em nefer em ji gund em hatin Tilbîsê. Ha birê min, ez êdî pê hesiyan birê min diçe lê ez dengê xwe nakim. Roj bû, rojek bû kulfeta wî keyboard, sîntezator tanî. Birê min stran lê dixist, dixist sîmbiyan. Ew ji civînê tanî malê, roja civînê got ez naxwazim bibim. Min jî şem kir, min got ev çi bûk e, min got ew ê ça sîntezator tahrikî mezin. Wê ça bide pişta xwe bive. Min got ez ê aliyê te bikim, bûka xwe re dibêjim, jina birê xwe re. Min got ez ê aliyê te bikim, bibim dayînim ber derê civatê. Pey du saeta re ez ê vegerim bêm. Hingê têl telefonê me tune bû. Got baş. Me derî xist, derî vekirin, zareke piçûk bû. Bûka me kete hundir, jina birê min. Derî bi pêşiya min hate girtinê. Ez kûçê orta şoşê mam. Min got ez ê çi bikim? Min dîsa derî xist. Min got yek veke derî ez bidime destê wî de û herim. Min dît derî vebû kes tune ye. Hêdî got ez ketim hundirê civatê dawê malê. Bi fikra xwe min got ez ê danîm ber derî û para bizvirim. Ez çi ketim hundir derî hate girtinê ne kilîte pê re ne tişteke ça vekim derî. Ez xwe re civînê de rûniştim. Asta qul ji de ber derî ez rûniştim. Civat kirin, dua kirin, xeber gotin, qe yek guh neda ser min de. Nav xwe de ez hêrs dikevim. Min got yek hema nêzîk be, yek min re tiştek bêje ez jê şer kim, ez ê bigihîjime wan de. Qe bêje yek nêzîk bû navê min jî nepirsîn. Sê heftê derbas bû dîsa wî cureyê. Çaw bêje ev şikil dîsa hate wekilandinê. Dîsa ez çûm, dîsa kes tune bû ber derî, dîsa ez xwe rûniştim. Lê îdî Me got di dawan de min dît ev meriv ne corekî mayîn in, ew ne azan e, ew ne hev hez dikin, bê tirs û xof hev re xeber didin. Corekî din hebû. Dilê min ser wan germ dibû lê min ez qurre bûm. Min nedixwest xwe bişkênan da bo got ew ne ji min çêtir in. Em hatin, civîn dîsa kesek dîsa nêzîkî min hebû. Ez hatim, ez şêwirî min got ez êdî naçim. Dilê xwe dest min got ez merivekî gunehkar im, diçime nav wan de pê fikrê xirab. Ev ne riya min e. Ez ez ê ser xirabiya xwe bisekinim. Yek e. Dinê em derbik dinê diketin ne gerkî ça bixwazin ser ji derbas kin. Mehek derbas bû bira hate li jina birê min îtî diçû civatê da tek tûka car cara. Kulfet ez hinekî nerm bûm ça bêjî hinekî nerm bûm me xwe zaf navê mehê de mehê de me xwe zaf şer nekir. Kulfeta min jina birê min Dayika min hatin gotin çi be tu rojek jî bêyî civatê de. Min jî got ez naxwazim bêm. Got na hema carek jî were. Carek jî were îdî neyê. Ey şêwirî min got baş. Ez hêrs ketim got ez ê wan jina nikarim. Got ez ê herim îcar jî. Li fikra xwe de şêwirî min got ez ê şer kim, wana xim, bikutim. Wan têxme robet sosret da û ez ê bêm. Belê. Em hatin vê malê de. Em hatin evra. Ez rûniştim. Civîn diçe, civat derbas dibe, ez rûniştim. Tiştek fehm nakim. Tenê nava xwe de hêrs im. Ez qerfê xwe yekê dikim. Bira kêleka min rûniştiye û kilîk xwe şaş kir, rast negot bi gurçikê. Min orta civatê rabû piya û qerfê xwe lê kir û dest pê kir min dengê bilind pê kenyam, pê kenyam, kenyam. Xelk min divîne. Lê ez dibînim ew bira hêrs nakeve ser min. Ez dixwazim ew hêrs keve, gilêkî ne baş bêje min de, tiştek bêje min de wekî ez lêxim. Ez jî fehm nakim Xwedê nas gilê xirab xeber nadim. Çêra nakim, mîna min nîne. Belê. Sîdî axa weke çend deqa kenyamî xwe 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 keh kir min cê xwe de rûniştim. Gava dua dest pê bû çok dan dua kirin. Û kengî tim ez min çi ez çi rûniştî bûm kursiyê ser ji rûniştî mam. Ewna rabûne piya ez tirsiya min goyê mixin. Ez jî rabûme piya. Gava rabûme piya ew bira serkes keniyan qerfê xwe lê dike. Ewî min hemêz kir. Û goyê me de dibêje tu zanî ez te hez dikim û Xwedê jî te hez dike. Ez nizanim çi hat çi qewimî serê min. Nikarim bi giliya bêjim. Lê min texmîn dikir çawa bêjî nav dilê min tiştek hûr xweşî bû. Ez ketime erdê, ketime ser çoka, dest bike kira qareqa. Ez giriyam. Min got hûn çi meriv in? Ew çi Xwedê ye wekî hez dike? Hûn zanin ez bona çi hatime vira? Ez hatime ziyanê bidime we, ez hatime we bizêrînim, ez hatime we xim, we bikutim. Hûn jî min hez dikin, Xwedê min hez dike. Weke deh deqa ez digiriyam. Weke deh deqa nedatime ser şixada. Û bira jî bona min dua dikirin. Tenê dua dikirin. Ez hêsa bûm, min tenê gilîk bû got, lê min nizanibû wekî xebera Xwedê de ew gilî lê kiriye. Ez ser çokdayê mam û got vir şûnda ez û neferê xwe em ê Xwedê re qulix bikin. Eva berî 10.5 sal pêş de bû. 10 sal pêş de min dilê xwe da Îsa da. Û paşê min kîngî kitêba pîroz dest pê kir xwend, min dît dakî deftera Yêşû de nivîsar e. Yêşû dibêje ew sibê nebî. Dibêje kî xeber heye ez û mala xwe. Ez nizanim wê derê nivîsar e serê bîşçara de. Ez nizanim hûn kîjan Xwedê xwe re dijmêrin, kê re qulix dikin, ber kê ta dibin. Li min xwe re Xwedêk ji bar ce. Ez û neferê xwe ez ê Xwedê re qulix dikim. Û vir şûn û wê wê demê de deh sal pêş de heta roja îro ji Xwedê xwe razî me wekî Xwedê mecal deme da em bûy navê wî dijîn. Her roj keremetê wî nava emrê me de. Rast e çetnayî jî heye li nava yê çetnayê de nava yê tengasiyê de em texmîn dikin şîrnaya Xwedê. Em texmîn dikin wekî em tenê nînin. Em zanin wekî hezkirina rast kîjan e. Ew ew hezkirina ya ku Yek emrê xwe dewsa me da. Kitêba pîroz lê kiriye. Xwedê usa dinê hez kir wekî kurê xwe yê tayî tenê berva da. Şikir Xwedê bo me roja îro. Şikir ji navê re. Niha wexta tu li pêşera ja xwe binêrî û li her du meriv binêrî. Merivê berê, merivê niha. Çi ferqî dibînî di nava her du meriv de? Firqî gelek e. Erê. Firqî gelek e. Ez dikarim bêjim wekî hîmê me hatiye gastinê. Erê. Wekî pêşê ez gelekî şerû dibûm. Belê. Qure, babax, gilîk min de nediçû. Yek gilîk digot min nikaribû daxista, min de gilî cab dida. Belê. Mala me de şer dev bû. Min xumarê jî dilîst, îçke jî vedixwar. Xeysetê min jî corekê din hebû, ne ne baş bû, xirab bû. Lê Xwedê roj bi roj nava emrê me de dixebite. Em ez nikarim bêjim 100 sal ez baş bûme. Nikarim bêjim ez bêgune me. Bêgune tenê Xwedê ye. Lê ez divînim wekî nava emrê me de hezkirin pêş dihat. Nava emrê me de qurebûn şikest, dişkê. Milayimtî pêş de tê. Em dikarin hez kin, em dikarin bibaxşînin û ew ne ji me ye, ji Xwedê ye. Erê. Em gelek ji te re spas dikin. Pirsa dawî wexta te nû Mesîh nas kir, êdî ew di hundirê te de dest bi xebatê kir. Kîjan ayet en pir xweşa te diçû? Gelek erê, min gelek ew xeber hez kir. Yohana serê sê xebera 16. Erê. Xwedê isa dinê hez kir. Wekî kurê xwe yê tayê tene berba da. Belê. Ku meriv xilas bin. Belê. Amîn. Ayata hezkirinê Korîntî serê 13. Erê. Ew serê namnama hezkirinê.